نهاجي برخود ما جمع بريز عبدو سيدو براي خباتكاري رباندي أحمد سيدو تكون بهتر بحثا روشا فقرا دردرين عفريني يمكن كوي وبقرهنا عفريني دش روشا كده درباس نقلو رابرينا بقري بردو ما مستا عبدو دنباش بريا حمود تشتكي اتخازمت دسبيك دورنا هي بخيس الروشا او دربدرين عفريني كو بقرهنا سر زيدي خوا تبكي روشا وانا هاتشت روشا كده جانتك دەم باش ڕێز و سلااو خەبەتکارên ئارکێرە قالك سباس خودێ گرنگ و پێویستە حەقێ vegere ji her mirovekî efrînî û serêkaniyê û girêspî ji her deverek dibin siya dagirkera de tê xwestin ku vegera wan giring e û vegerin ser mal û milkê xwe lê ya girîngtir divê yani Partiyên Kurdî, Meclisa Kurdî, Munezzematê Mujtemel Medenî ê Kurdî karibin alîkariya van bikin heya ku vegera wan gî temam bibe dafeek ji van re yani ji ber ku tên malê xwe malê wan talan kirîne çawa jiyana xwe erdê bikin destpêkê divê alîkarî ji van re divê yani bilî wê jî yani zehmetê gelkî dikişînin ji ber rewşa aborî tê xwestin eva jî ji Meclîsa Kurdî ji Partiyên Kurdî ji Munezzematê Mujtemel Medenî ji heya heta ji efrada tê xwestin yani ê ku karibe alîkariya van bikin heya ku karin jiyana xwe berdewam bikin û kesê ku yani vegerê bêtir bibin yani ê ku vedigerin bêtir bibin yani em hêvîne her kes karibê vegere ser mal û milkê xwe ser mala xwe karibê muhefeza bike yani heya ku em kê çawa em kê teغîrê demografî biskirînin lê باشا مامۆستا عەبدوانی دبردا تەوێک و تەگۆ ڕەوشەوە دارایی خراپە نهانی بەرەو ڕەوش ئەم بێژنە سەرما وانێ زیک دەبێ ینی ئەو کەسێک و دڤەگەرنە خانیە خۆدا دڤەگەرن خانیا کرێتکن دڤەگەرنە سەر زەبیێن خوا دخوازم بهترون هەیە بخە سەروی بواریدا خودێ ku vedigerin demek yani demekê diskinin heya ku malê wan boş bikin yan boş nakin xaniya hene kirê dikin li halê xwe başqa rû dinin mala wî jî kesên biyanî têda rûniştine ew jî yani ew qerarek pê lazim e yani meselen ev xelkê meclîsê îtilafê da yani divê vê meselê behs bikin hinkî daxtikê ser van karibin çî bikin heya ku kesê vedigere karibe vegere mala xwe ser mal û milkê xwe yani ev meclîsê ev kesê di meclîsê de مامۆستا عەبدۆ دڤردە نەها ئەv ڕەوشا دەربدەرن و vەگەرهانە ئەوێن ku vedigerin dirêda ew astengê gotine pêşiyawa çin e û bi taybetî ku ji alkêra hin şirovekar te kes kir ku pêda û rejêma Esed dirêgirîkirinê de hemaheng in Rost e xeberatê yani astengî gelekin hewa cîskêra derbas dibin bi pera derbas dibin carna meşê serlinga derbas dibin yani mesafeta 40 kîlometr 5 kîlometr meş derbas dikin astengî gelekin yani heya ku xwe digînin Efrînê ev jî peyede vê karî dike û rejîma Sûrî vê karî vê astengina pîşa vê kesna dîdinê em nayê ji xwe re dixwazin tim van ji xwe re bikin rehîne wedîa yani wek dirû beşerî ji xwe re çê bikin ma muxeyema şehba û Rifetê çî me ji derê tê wa milkê me ye yani nêlin vegere yani ew jî astengî ji vê her alîna çê dibe gelek spas ji bo birêz Ebdo Sîdo birayê xebatkar Ahmed Sîdo كنت باغي rast بمرابي gelek spas